Kînana Ehmed Cuma keçekî Kurd e ji bajarê Hesekê ye. Kînana ji bo xewn û xeyalên bavê xwe yê şehîd bûye lîstikvana karatê û li ser asta Sûriyê xelata duyemîn di lîstika karatê de wergirtiye. Diya Kînana pir bi keça xwe serbilind e û kutşê wê jî dibêje ku Kînana ji tinebûnê gihîşte hebûnê. Ez te nas bikim navê te tu ji kî derê ye? Navê min Kînana Ehmed Cuma ji Hesekê ye. Ev lîske ser eno dîfaa nefs e û Gelekî jî pir xweş e. Wexta ez biçûk bûm hilmê min û ez werim nadî û keretê. Ez çûm du cara Şamê bitûle bitûlak mezin bû. Ez çûmê ez derketim du cara tanî ser bitûlê giştika sekinî û ez çûm Latqiyê jî ez talî derketim. Tîm bi navê tîma Hesekê tu diçû? Ez çûm ser navê Cezîrê û felen jî muderbê min jî ew jî alî min kir. Heya ez giyam vê merhelê yanî gelekî teeb bû jî bes ino ehlamê xwe miheqiqan. Ana Kapten Enwer Şêx Namis Muderib Karatê Muhafaz. Ez Kaptên Enwer Şêx Namis im, kotşê lîstika karatê li bajarê Hesekê me. Ez dixwazim li ser hemî lîstikvanan baxivim. Tevî zor û zehmetiyan û nebûna alavên fêrkirina vê lîskê lê gelek ji wan serkeftî derketin. Ji wan jî bi rastî Kînana ye. Kînana rojane derdora 10 kîlometr tê perwerdeya xwe dibe. Bi rastî ji tinebûnê gihaştin hebûnê. Ev a hîzama şîn e. Ev jî veya a şehada teqdîrê ye. Şehîd Ehmed Nûrî Cim'a keçika em te dî ji 2022 yî ana weke tî salê çara de yî di vê tiştê diqedimîne û hewiyetê bavê xwe tiştê bavê wê kêfa ji vê lehbêr tê. Me jê ku yanî no biqedimî ku fêra bi xeyata bi textor bixwîne xwenda xwe yanî çi dixwazim ji te bikim ku ne lubey bavê xwe ez dixwazim ez dixwazim bavê min şehîd ket dilê di vê lubê de yî û ez dixwazim vê tiştî biqedimînim û serê bavê xwe simetê apanê xwe bilind bikim û serê te bilind bikim vê lubê min got were qe min wê şecea. Jimmy!